Belih piştî qeyrana darayî, diyaran gelek proje li Herêma Kurdistanê li parêzgeha Duhokê cihabûna rastan. Rêveberiya giştî ya saxlamiya parêzgeha Duhokê bi civana çend projeya bêxîtek kar ve cara din kar tê dabike. Bi wergirina zanyarên zêdetir li ser vê mijarê bi awayekî rasta xwe li rêveberiyatiya saxlamiya giştî ya parêzgeha Duhokê nûçegihanime Mazin Şingalî diyar me de. Mazin, dema te baş bitin, zanyarên zêdetir li ser vê mijarê cemtan e fermo. Nihat Dembaş, yani bu kuta amaja pekiri, jubar qeyranin darayi diyar al salin dar basbuyi da hendek, yani bash dinava damu dezgen sarbe sağlamia doke va bon çe pedvib nujen kirne, çe hendek damu dezgaha bon ka pedvibon hendek bash lebe nazeda kirin, diyara yani nash ya bon oku pedvi karte tapken, le ba harikariya, yani ekatya Europa u hendek rekharawan diyara hej, yani hediye Karl Van projeyinde de tekrarın biz nukar rehberiya giştiya saxlamiya parêzgeha Duhokê ma barez Hamza Razikî berpirsê ragihandina rehberiya giştiya saxlamiya parêzgeha gelmenawa Musa spas bo vê derfetê diyara avro şandekî yekîtiya Ewropa û biryar bo qunsulê welatê Îtalya jî seredana vê parêzgehê bo ka bo vekirina hindek projeyan kê seredana vê rêkiriya û projeyên hatine vekirin çi bûyne? Bele, zor spas. Eke ji projeyên me girin ku ev bu mai do sala em kar li ser kin ew jî nijen kirin û berfireh kirina hindek dezgehê me saxlemiya bi taybet ew ê ku kevne dibêjin navpişkên tangaviya û oçavdêriya çer oçavdêriya ya zarokan taybetî şivanan jî nexweşxana hêvî û nexweşxana tangaviya û hindek bingehê tendurustî ku gelek giringiye hindek pişkên dîtir nav da hebin bo pitir berdamîdan bi karê wana evro amadebûna nînera bêjin ya yekîtiya Ewropa li Hewlêrê û dîsan çend berpirsên damû dezgehên hizbê hikûmî li parêzgeha Duhokê pişka niştergeriyê li nexweşxana tangaviya li parêzgeha Duhokê ku pêk hatibû ji du jor ya holê niştergeriyê piştî hatiye nêjenkirin hemî kelopelî pêtivî şilayê wan hatin amadekirin yan berhevkirin li nexweşxana tangaviya hate vekirin piştî hingî ewan projek heye bo hindê ku vaksîn yên zaroka şêweyekî dirist bêhne helgirtin bo wê çendê ji ber ku kare bi diristi li hemî bingehê tendurustî dezgehê saxlemînê lewra li 11 bingehê tendurustî bêjin dabînkirina karebê piraya şaneyên rojê yan tişka rojê hate amadekirin ku êkişa bingehê tendurustî xebat bû ewro serdana wê kir û li deh bingehê dîtir ji bilî wî ev proje yê hatiye cihênan her wesa li nexweşxana hêvî ya zarokan pişke kanû hate avakirin ku pişka niştergeriyê zaroka ye sê holit niştergeriyan e dîsan gel çil textê nexweş e ku ev dê xizmeteka berçabê bo zaroka ev proje şilaya rekhrewa asbiya Îtalî hat debcihîran bêjin piştevaniya darayî şilayê nivîsînga herêmetî ya yekîtiya Ewropê medet hat bo kirin ku li dorê 6 milyon dolara bo hat bûne amadekirin دکتور زور سپاس مد ویازی دتر با خوان لی دیار آدم یعنی هندل دست مد هیا نهاد آوا بون داوی زانیاری سروان پروژه مازن شنگالی نوچا گانه که این گلک سپاس بوتا و میوانی دکو باوی که راستا خول باجری دو گید گن مد آبون بله لی سلیمانی جی بیر آنینا گرفت گرتنا سال 1991 بر